سلااف ڕۆژ باش هەڤانۆ لاوروپای هەوا عەجەیب گەرمە ئیساڵ چت بە نزانم مەهات تەباخێدە مەهات تیرمەهێدە هەواوەی قاز گەرم ببە پر ئینسانێ نەخۆش هەنە نکەرن لەبەر خۆ بدن لە هەمبەر گەرماییê هیدî çi dibe nizanim dünya me germ dibe hevano li Bakurê Kurdistanê li başûr rewş çi weye nizanim hûn dikare ji me re binivîsînin em zana heta beriya çend roja jî berfbarî li hin heremên Kurdistanê li Ewropa aniha bi taybetî divê hefteya dawî de pir germ e. Duran kalkan tiştên acayip dibêje baweriya me bi AKP MHP tune AKP MHP vê pêvajoyê ji bo menfaetê xwe bikartîne ji bo desthilatariya xwe bikartîne yani tiştek ku ev sal û nîv e em dibêjin Rêzdar Duran Kalkan jî îro carekî din tîne ziman dubare bike yani êdî şik û şûbha wî jî tune ye yani sedî sed AKP MHP vê rewşê ji bo ku desthilatariya xwe hinekî emrî wî dirêj bike bikartîne ka ez nivîsa wî bixwînim ez pêşniyaz dikim hûn jî baldarî godar bikin heta dawî ji ber ku wana aliyê pêvajoyê ne helwesta wan diyarker e lê pêşî em biçin Rojhilatê Kurdistanê dewleta kujêriya Îranê dîsa gencekî me xortekî me kuştiye kolberekî xelkê bajarê Serdeştê Rojhilatê Kurdistanê Qazî Kawanî berî çend rojan li ser sînor ji alî hêzên ewlehiyê yên Îranê ve hatibû birîndarkirin ji ber giraniya birîndariyê wî rakiribû nexweşxanê lê jiyana xwe ji dest da. Rêxistinên mafê mirovan ê Rojhilatê Kurdistanê îro beyan kirin ku kolberekî xelkê Serdeştê bi guleya hêzên Îranê hatiye kuştin. Qazî Kawanî xelkê gundê Doletûyê bû ji bajarê Serdeştê. Par li heremê sînorî yê Rojhilatê Kurdistanê 26 kolber bi guleyên hêzên ewlehiyê yên Îranê hatibûn kuştin. 31 kolber birîndar bûbûn. Hevano ez aniha dixwazim cih bidim beyanata nivîsa ew ê naveroka hevdîtina Nêçîrvan Barzanî û Mazlûm Abdî ka çi gotine em pêşî dîmenê wan temaşe bikin dîmenê wan bêdeng e ji ber ku civîn li çapemeniyê girtî pêk hatiye naxwazim zêde eşkere bikim êdî nava xwe de behsa çi kirine ew meseleyekî dine lê em tenê dizanin ku Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî û fermandarê giştî Qesedê Rêzdar Mazlûm Abdî hevdîtinekî pêkanên li Hewlêrê Mazlûm Abdî ji Rojava Kurdistanê derbasî Hewlêrê bû hevdîtin îro pêk hat Serokatiya Herêma Kurdistanê hin agahî dane da zanîn ku divê civînê de rewşa Sûriyê rewşa Kurdan rewşa pêkhateyên Sûriyê hatiye guftûgo kirin belkî jî eleqa wî bi hilbijartinên dawî hene belkî jî ew êsîrên me ê di destê Şamê de belkî ji Nêçîrvan Barzanî alîkarî tê xwestin belkî jî eleqa vê hevdîtinê bi pêvajoya li Bakurê Kurdistanê heye Nêçîrvan Barzanî Mazlûm Abdî her wiha pêşhatiyên li herêmê meseleyên li herêmê giringiya parastina aramiyê rûbûna metirsiyên terorê nirxandin yani aramî heye ku mirov giringiya parastina aramiyê bike heqetên ya li derekî aramî hebe mirov diparêze mirov dibêje pir muhîm e ku mirov vê aramiyê biparêze yani hevokekî zêde ye giringiya avakirina aramiyê erê Mazlûm Abdî ji bo piştgiriya berdewam ya Serok Nêçîrvan Barzanî û Rêveberiya Herêma Kurdistanê ya ji bo mafê Kurda û pêkhateyên li Sûriyê spasiya xwe pêşkêş kir wan di civînê de balkişan ser pêdiviya diyalog û têgihîştina navbera aliyê Kurd û Sûriyê da ku pirsgirêkên bi Şamê re werin çareserkirin li gorî daxuyaniyê çend mijarên din ên girîng jî hebû her du aliyan li ser fikrê xwe anî ziman li ser axifîne kiviş nabe di demên pêş me de Mazlûm Abdî belkî biçe Tirkiye belkî biçe İmraliyê Nêçîrvan Barzanî jî belkî pêra biçe belkî bi hev re biçin merû nizane wisa ye hevano ez aniha dixwazim cih bidim beyanata Duran Kalkan di derbarê pêvajoyê de ez bi xwe giring dibînim çima ev sal û nîv e em bi vê meseleyê re eleqedar dibin milletê me
tê meşgul kirin. Wextê wan da kirin. Gencên me ji moralê wan dixwin yani. Moralê gencên me roj bi roj kêm dibe. Nakokiyên di nava civaka Kurd de kûr dibe ji ber vê pêvajoyê. Hin alî bawerî bi AKP MHP nayînin. Hin alî bawerî pêtînin. Dibêjin sedî sed dewleta Tirkiye di zehmetiyê de ye. Mecbûrê vê pêvajoyê, mehkûmê vê pêvajoyê ew ê birêve bibe. Lê di nava sal û nîv de dibînin ku li qada Tirkiye ti tiştekî neguheriye. Selhedîn Demirtaş, hevalê wî, Bekir Kaya, tu însanekî me serbest nehatiye berdan. Siyasetmedarê me de hepsê dane. Êdvan şert û mercan de merû çawa bikare ji Ewropayê, ji Çiyê, vegere Tirkiye û daxilê nava siyasetê bibe, bawerî pê nayê. Anha bala xwe bidinê, yani Kurdan dayînin aliyekî mirovên di nava CHP de nikarin siyasetê bikin îro. Qismekî wan de hepsê dane. 25 şaredariyê wan hatin desteserkirin. Di vê rewşê de yani iktidara xwedî zihniyeta faşîst çawa dikare rê bide Kurdan ji bo dev ji tekoşîna xwe berdin bi hera way werin Tirkiye daxilê nava siyasetê bibin. Yani aqil heye, mantiq heye. Ji xwe Duran Kalkan jî gotina ehmeq bikartîne. Dibe ma em ehmeqin, dibe em bawerî bi sozên AKP MHP bînin. Na, tiştekî wisa tune îşeşkirina xwe re hûn amade bin. Dîmen disekine, çima disekine? Tamam, bila bisekine. Dîmen çima disekine nizanim. Ka em bidomînin hevanno, ji xwe dîmenê me de tiştekî tune yani. A mühim deng e, ez bar dikim deng jî baş e. Niha dibêje em bi AKP MHP nebawerin, pêvajo baş nameşe. Ji rêveberên kecekî Duran Kalkan got, heta ku bi İmraliyê re tekilî danûstandineke bi rêk û pêk û zelalî nê danîn, pêvajoyê aştî û civaka demokratîk nikare be bigihêje armanca xwe baş nameşe. Dibe çi? Di rastiyê de 27 Adarê di encama nîqaşê navbera rêber apû û rayedarên dewleta Tirkiyeyê bi peymanekî hevpar nexşerê hatibû çêkirin. Lê belê tu ji wan nekete meriyetê, di pratîkê de pêk nehat. Li gorî vê heya navîna meha Nîsanê wê pêşnûme qanûnekî derketiba, destpêkê çûbûn İmraliyê rêber apû hevalên wê derê re nîqaş bahata kirin, pişra jî ew nîqaş û pêşnûme ji me re hatiba şandin. Rêveberiya tevgera me wê ev nîqaş bikire di nava xwe de. Di encamê de wê nêrînên xwe bi nûnerên xwe me fikrê xwe ji İmraliyê re ragihandiba. Li wê derê biryarekî hevpar hatiba dayîn. Di dawiya Nîsanê de jî hin qanûnên esas wê derketibana. Yani esas plan ev bû. Nexşerê ev bû. Rayedarên dewleta Tirkiye bi İmraliyê re lehev kirine li ser nexşereyekî, plansaziyekî baş e. Ew plan, proje diçû Qandîlê, rêveberên Partiya Karkerê Kurdistanê nava xwe de nîqaş dikirin, cardan dişandin İmraliyê. İmraliyê jî biryara xwe ya dawî dida, pêşkêşî dewletê dikir, dewletê jî çi dikir? Qanûn derdixist di nîvê meha Nîsanê de. Duran Kalkan diye dibêje. Lê çi bû? Dibe nexşereyeke ew qasî şêmber zelal di hevdîtina 27 Adarê de hate çêkirin. Ji me re hate ragihandin, ji me re hate gotin ku amade bin, xwe hazir bikin. Dema ku pêşnûme hat, rêveberiya me jî li gorî xwe wê ew xwe amade bike, em li bendê man lê tu tiştekî nehat. Nîvê meha Nîsanê derbas bû, dawiya meha Nîsanê derbas bû, nîvê meha Gulanê hat derbas bû, lê tiştekî ji me re nehat. Li ser vê yekê me li hember xwe hinekî me rexne bihîstin. Di çapemeniya şerê taybet, di çapemeniya dewleta Tirkiyeyê me dît ku dest pê kirine tevgera me rexne dikin. Way çawa çek û silahê ber nedane, way rêxistinê erkê xwe pêk neaniye û nizanim çi û felan bêvan hê xwe teslîm nekirine, gav navê tune û wisa divê dest bi sorkirinê kire. Çapemeniya AKP'ye.
Ya rastî em şaşman. Ez jî şaşmam ji Rêzdar Duran Kalkan re. Ya çawa şaştimîne? Ma dijminê xwe çawa nas nake? Yani ev kar dibe wiha nabe, wiha nameşe. Planeke herî dem Kurd jî nayê meşand. Eger wiha be em ê pirsgirêkên ew qasgiran çawa kar bin çareser bikin? Divê herkes ciddî be. Niha em hatine dawiya meha Gulanê. Şandeya Dem Partiye cardin ve çûye hevdîtinê, bahsa hevdîtina pêr dike. Şandeya İmraliyê digot mehê carekî hevdîtin çêdibe. Hinekî itiraz kirin, rexne kirin ku gelo eger şande her mehê carekî biçe û ev pirsgirêka giran çawa karibe hel bibe? Ji ber vê yekê mehê carê na belkî her hefte çûyîn û hatina İmraliyê çê bibe. Lê ev rexneyeke rast bû, lê divê dema dawî de ew jî çê nebû. Yani mehê carê jî hevdîtin çê nebû. Çima bi nexşeriyekî werê hatin me, çima nexşeriya ku wan amade kiriye pêknihanîn, çima cardin hevdîtin dane dest pê kirin, şandeya Dem Partiye birin wê derê, ya rast em jî hewl didin vê meselê fehm bikin, em ji nav dernakevin. Daraya giştî de divê herkes hewl bide vê yekê fehm bike. Dema ku agahî tune bin, vê carê nirxandin çê dibin. Herkes li gorî serê xwe ji xwe re analîzan dike. Herkes li gorî xwe şîrove dike, gelek şîrove tekildarê vê yekê derdikevin. Rêveberiya AKP li rojhilata navîn di çarçoveya şerê cîhanê yê sêyemîn de siyasetê dimeşîne, bûyerên li CHP hene, gelek bûyer têne nîqaş kirin, her tiş li hevûdû hatiye tevlihev kirin. Yani tam tevliheviyekî heye di nava siyaseta Tirkiyeyê. Em ji van pirsgirêk û rewşan nebe pirsiyarin wekî tevger. Niha basa Devlet Bahçeli û sozên Devlet Bahçeli dike, paşê jî çawa di beyanata xwe ya Hicdê Gulanê de çawa dîsa vedigere, yani xıyanet el pêvajoyê dike Devlet Bahçeli, basa wê yekê jî dike. Çi dibe? Duran Kalkan serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli jî daxuyaniyekî ciddî da bû rojên ewil, ji xwe Devlet Bahçeli ev pêvajo da dest pê kirin, dem bi dem bi rastî jî daxuyaniyên balkêş da tu kesî ev yek ji Devlet Bahçeli hêvî nedikir. Daxuyaniya wî ya pêncê Gulanê bi rastî jî gelekî giring bû, pêvajoya aştî û koordînatoriya siyasîbûnê pênaseyekê giring bû ku dabû Öcalan, mefhem kir ku li ser hatiye sekînîn, li ser hatiye fikirîn, hatiye lêkolînkirin, li ser biryar hatiye dayîn. Lêbelê pişt re ez bawerim Hicdê Gulanê bû, hinekan li ser navê Devlet Bahçelî qaşo nexşareyekî ji heft maddeyan pêktê derxistin holê, danîn holê, ev tê nîqaşkirin jî, me jî lêkolîn kir, an em dinirxînin, daxuyaniya pêncê Gulanê û nexşariya heft maddeyî ne li gorî hevin. Yani beyanata Devlet Bahçeli ya Hicdê Gulanê, pêncê Gulanê berûva jî hevin, li dijî hevin. Baş e, piştî daxuyaniya pêncê Gulanê berdevkên AKP yekser nerazîbû nîşandan. Gotin çi? Gotin wisa nabe. Wiha nabe. Statû mitatû tune ye. Bi vî rengî tevlihevî derxistin. Wisa tê fehm kirin ku mudaxale çêbiye. Yani Devlet Bahçeli nabe ku ew qasî ne hevgirtî be. Ji ber ku nakokî zêde ne. Devlet Bahçeli rast e, xweş diaxife, lê tu ji wan nakeve meriyetê. Gotinê wî di pratikî de pêk nayên. Niha dibêjin gotinê wî hevûdû nagirin. Ê roja destpêkê 22 Cotmeha 2024 jî Devlet Bahçeli li meclîsê rabû banga mafê hêviyê kir. Umut Hakkı. Lê divê nexşarê de qet bahsa mafê hêviyê nekir mesela. Banga siyaseta demokratîk kir. Got bila were meclîsê biaxife ne? Roja ewil yani destpêka pêvajoyê. Gotin bila Öcalan eger bikar be rêxistina xwe bide fêsehkirin, bila were meclîsê biaxife, bila pêşengiyê bike ji koma Dem Partiye re, bila siyaseta demokratîk bimeşîne. Êniha siyaseta demokratîk ya ji rêbertî qet tune, qet behs nakin. Dema ev tê lêkolînkirin koordînatoriya tasfiyeya PKK derdikeve holê. Yani bila rewşa wî ya girtîbûnê veşartî bimîne, yani bidome, piştî PKK hate belav kirin, bila rewşa xwe ya berê berdewam bike. Yani wezîfeya koordînatoriyê ku dane Öcalan tenê ji bo tasfiyeya PKK'ye dibêje Rêzdar Duran Kalkan. Piştî ku PKK temamî ji holê hate rakirin, xwe belav kir, çû rewşa Öcalan a li zîndanê bi şeklê îroyîn wê berdewam bike. Bahçeli bê rawestan bahsa xwişkûbiratiya Kurdan û Tirkan dikir. Lê divê metnê de qet bahsa xwişkûbiratiya Kurd û Tirkan nekiriye.
Kurd tenê li ciyekî heye di metnawî de ew jî di watiya negatif de yani neyînî de heye. Wekî din edebiyata milletê Tirk û milletê Tirk û vir da wê da berdevam dike. Li ciyekî dibêje hemû milletê Tirkî ew jî ji bo xapandinê hatiye gotin. Yani bi vî şeklî nabe. Di nava gotinên Dewlet Bahçelî de gef heye, tehdît heye. Bila bi rengekî veşartî gef li me neyê xwarin. Em di vê pêvajoyê de hevalên ciwan bi darê em bi zorê digirin yani ya. Hîna çi qasî yekna bûne an nadibe ew jî nekevşê ye. Hevalê me ê genç ê di nava me da di derheqê vê pêvajoyê de çi qasî yekna bûne em nizanin. Em di şikê de ne. Em wan zor digirin li keleka xwe. Me got em nikarin îqna bikin ya. Me got ancak reber apo dikare were wan bi xwe îqna bike. Dibêjin em ê yasaqê çê bikin. Dibêjin em ê yasayekî derbixin. Yên tên bila werin, yên nayên em ê tasfiye bikin. Mesela veya tehdîta Dewlet Bahçelî ye. Rezdar Duran Kalkan bahsa tehdîta Dewlet Bahçelî dike. Gotinê mühim e. Mesela dibêj me re gotiye em yasa derdixin. Di çarçova vê yasa û qanûnê de ê ku ji çiyê tên bila werin efû jinin ha teslîm bûne. Mêrkana gotin efû mefû em dernaxin. Teslîm bûne yani. Ê ku tên bila werin ê ku nayê jî em ê tasfiye bikin. Wê çi bike gelo? Dewlet Bahçelî xwe ji şer re amade dike. Ka ew qas behsa aştiyê de hate kirin. Em bi rastî jî di pêvajoyê aştî û civaka demokratîk de bibiryar in. Wekî tevger em girêdayî banga aştî û civaka demokratîk in. Em dipejirînin, me pejiran jî, me ciddî jî girt. Kî çi dike bila bike em ê di vê yekê de bibiryar bin. Lêbelê bi rengê ku gefê li me bixwin ne li gorî vê pêvajoyê. Em gef mefa Dewleta Tirkiye qebûl nakin dibêje Duran Kalkan. Bila qanûnên demokratîk derbikevin, mesela bila qanûna azadiyê hebe. Di serî de ji rêber apo re statûyekê ji bo rêber apo pêwîst e, şert e, divê bikaribe bi rengekî azad bixebite wê ev yek di meha Nîsanê de pêk anîbana bila rêber apo derkeve dest bi siyasetê bike, bila pêşiya siyaseta demokratîk were vêkirin, bila tevgera siyasî bi de dest vêkirin. Pişra jî çi dibe? Elbet wê ji Çiyê jî, ji Ewropayê jî herkes wê biçe cem rêber apo li wê derê pêre siyasetê bike. Yani hewce nake tu kes nîqaş bike. Ka kî were, kî nê. Hewce nake xwe ew xwasa biwestînin, vala enerjiya xwe jî xerç bikin. Ka wê werin yan neyên em ê hingî wê bibînin. Yani nexşeriya me jî ev e. Tamam, nexşeriya ku rêxistin dibêje, dibe bila qanûn derbikevin, Öcalan daxilê nava siyaseta demokratîk bibe, tevgereke siyasî ava bike. Wê demê em ê bibînin ji Ewropayê ji Çiyê çend kes însan diçin wê derê. Baş e? Yani eger wisa nebe, bila nebe. Eger entegrasyona demokratîk ev be, bila ji rêber apo dest pê bike. Ecayîb e ne? Entegrasyona demokratîk yani tevlîbûna nava siyasetê bila dibê ji Öcalan dest pê bike. Siyaseta demokratîk hatiba meşandin wê pêşî li wî hatiba vekirin. Rê li Öcalan hatiba vekirin. Me tenê biryara rawestandina têkoşîna çekdarî neda. Me stratejiya têkoşîna çekdarî bi dawî kir. Stratejiya siyaseta demokratîk me qebûl kir. Me got em ên ku ji bo azadiyê gelê Kurd û demokrasiyê tê dikoşin wê ji vir şûn da stratejiya siyaseta demokratîk bişopînin teqîb bikin. Me negot em midî tu tiştekî nakin. Me dest ji tu tiştekî bernedaye. Em belav nabin. Me em belav bin biçin ku derê. Gotina bila were mala xwe bi rastî jî bêhurmetiyekê li hember me. Ma mirov ji bo ku yek bi yek werin malê xwe derketine serê çiyê. Ma ev wisa dibe bi dawîkirina têkoşîna me ya çekdarî dibe em hê jî li ser soza xwe ne lê ji bo me pêşiya siyaseta demokratîk dibe vekin. Eger siyaseta demokratîk nebe ev pirsgirêk wê çareser nebe. Ma wê bi nexşariya tasfiyê
Pirsgirêkeke ew qas mezin dikare were çareserkirin. Navê wî jî wisa hatiye danîn. Tasfiyeya terorê. Nêzîkatî bi vî rengî nabe. Lewma divê pêşiya siyaseta demokratîk were vekirin berê her tiştî. Navê jî were guherandin. Di derbarê CHP de Rezdar Duran Kalkan tiştên cuda dibêje. Yani ew jî numune ye. Yani bahsa faşîzma AKP MHP dike. Gotina faşîzmê jî pir rahetî bikartîne. Divê ev di meseleya di derbarê CHP'de ev rast pêkanînên faşîst in. Pêkanînên dij demokratîk in. Divê her tişt bi eşkerî were gotin. Yani îjab nake ew qas li dora xwe bizvirin û gotinên virda wê de bikarbînin. Pêwîst nake ku wê bêwat hebûkin. Ez ê werim ser xala sereke. Gelo çima li Tirkiye ew qas bêdemokrasî, nêzîkatiya dîktatörî, helwesta ez navendî derdikevin holê. Ev bi temamî bi pirsgirêka Kurd vegirê daye. Eger li Tirkiye demokrasî hebe wê Kurd li mafê xwe bigirin. Eger Kurd bikaribin bibin xwedî mafê xwe yani ji vê pêvajiyê ji demokrasiyê fayde bibînin, bi gotina ew ê nasnameya azadiya xwe bixwazin, qirkirina ku li ser Kurdistanê tê ferskirin, serê wî yê li Tirkiye jî dibe dîktatûriyekî faşîst. Yani dibe zilm û mêtingeriya faşîst. Ev mîna goşt û neynûk bi heva girêdayî ne. Yani heqê Kurdan û demokrasî bi heva girêdayî ne. Wê gavê eger Kurd azad bibin, Türkiye wê demokratîk bibe. Demokrasiya Tirkiye û azadiya Kurdan mîna goşt û neynûk bi heva girêdayî ne. Yani qirkirina ku li ser Kurdan tê ferskirin, zulm mêtingeriya faşîst ya Tirkiye mîna goşt û neynûk bi heva girêdayî ne. Mesele ev e. Yani tişta ku hatiye serê CHP bi temamî ji ber nebûna demokrasiyê ji ber ku Kurdan heqê xwe bi dest nexistiye bi temamî ji ber wî ye. Yani şerê wan ya bi CHP re, bi Özgür Özel re, bi zora polîsan ketina hundirê avahiya CHP yani rewşekî şermê ye. Bi rastî ne li gorî siyasetê ye. Özgür Özel behsa Kurdan kir. Got gelê Kurd, got mafê Kurdan, heqê Kurdan, Dewlet Bahçeli wê demê bertek nîşanda, li dij derket. Me ev dît, me ev bihîst. Çavê me vekirî ne yani. Hişê me jî heye dibêje Rezdar Duran Kalkan. Yani tiştê şêlû dibê Dewlet Bahçeli wê demê rabû firçe avêt Özgür Özel. Got tu çi tiştê şêlû melû dikê ya. Çi Kurd mirdin yani. Wexta Kurdan e ma. Bi rastî di nexşareya dawîna Heftxalî de navê Kurdan Tunê ye. Heye, Tunê neteweya Tirk. Her tişt neteweya Tirk. Ewsa dibe ya. Ji Özgür Özel re wisa xuya dike. Yani em ê çi bibêjin? Em dizanin çi hat serê Turgut Özal. Em dizanin çi hat serê Erbakan jî. Tiştê ku hat serê hemiyan em zanin wê were serê Özgür Özel jî. Yani ji ber nêzîkatiyê wan li hember pirsgirêka Kurd ev encam derkete holê. Yani heman tişt wê were serê Özgür Özel jî. Divê em vê bibînin. Yani kî behsa Kurdan bike, kî behsa heqê Kurdan bike, muhakkak tiştekî tînin serî. Ev dewleta ku van tiştan dike, çawa karibe dawa Kurd a sed salî çareser bike. Hakikaten. Ya dibêje Rezdar Duran Kalkan. Di vî aliyê de Özgür Özel û tîma wî baş ve gav navêtin. Ev tiştekî pir mühîm e. Yani berxwedana Özgür Özel û hevalê wî giring e di siyaseta Tirkiyeyê. Xwedî derketina wan al pêvajoyî jî gelekî mühîm e. Yani ya ku wan pêşxist zindî hişî li ser piyan girt jî ev bû. Eger ew li ser vê bingehê li ber xwe bidin, berxwedana wan wê bigoman berxwedanekî demokratîk be. Berxwedana wan li ser vê bingehê lê eger were şêlûkirin, AKP çima ev yek pêkanî, eger ew bersiva rast nedin vê pirsê, li ciyekî din bigerin, jê re derkeve, wê gavê ew ê jî li pirsgirêkê bingehiyên Tirkiye vegere ser desthilatdariyê. Yani velhasıl dibe CHP koka rastiya meselê bibîne.
علاقه وی mesela Kurd ve Girê bide دوی معنی de dibêje. Bêguman divê kes piştgiriyê nede vê yekê, kes piştgiriyê nede AKP MHP, êrişa li ser CHP, divê kes nebe alet jî, divê herkes şiyar be, baldar be, divê li tiştên ku têne kirin binêrin. Em dikarin rewşa hey bi vî rengî îfade bikin. Ha eger ev tiştên bi serê partiya Komarê yani CHP ve hatiye wekî Partiya Atatürk dê binavkirin, ewlehiya siyasî ya siyasetmedaran pas heye li Tirkiye. Yani divê rewşê de ku dema ku em didin ber çavan tiştek ku anîne serê Partiya Avakeriya Tirkiye, Partiya Atatürk a Tirkiye CHP divê rewşê de çawa merû dikare bibêje ku ewlehiya siyasî heye ji bo hemû siyasetmedaran. Yani merû ji ku derê bizanibe ku ev tişt nayê serê mirovan jî sibe dosibe. Eger ev tişt bi serê reveberiya CHP ve hatibe, kongreyên CHP eger hatibin betal kirin, gelo bi serê yên din de çima neye? Na hemû heval bi baldarî dişopînin temaşe dikin. Herkes li rewşê de nêre. Yani yên ku ev tişt bi serê CHP tînin wê çi bînin serê wan kesên ku bi navê Kurdan diaxivin, alîgirê pirsgirêka çareseriya doza Kurdan, yên ku azadiyê dixwazin, yên ku nasnama xwe dixwazin, yên ku demokrasiyê li Tirkiye dixwazin, dibe êdî kî çi zane AKP çi bîne serê wan însanan. Yani wê her tiştî bikin. Bawerî bi wan nabe. Bi vî rengî ew di rastiyê de bandora pozîtîv a pêvajoyê ji bo desthilatariya xwe bikartînin. Yani vana gotinê mühîm in hevalno. AKP, MHP çima mühim e zanin ne? Binêre yek ji were vê meselê bêjim. Çima ez vê beyanatê dixwînim. Ev daxuyaniya duran kalkan Tirkiye her kesê ku Tirkî zanin li gor dilê xwe diçin ji xwe înternetê de dibînin godar dikin. Yan jî piraniya beyanatê Tirkiye diçin ji xwe re godar dikin. Kurdiya wan jî di ajansê me de hene nivîskîne û heta merûv fehm dike çi halî. Zehmet e. Ji bo wî me hin Kurdiya wê rehet kiriye û ji we re pêşkêş dikim û bibe arşîv jî. Van rojên dawî bernameyê min ê berê pir têne temaşe kirin. Sebebê wî nizanim. Bernameyê salek berê destpêka YouTube'a min ji xwe re millet sêr dike. Ez jî çûm min temaşe kir. Heqeten arşîv e. Merû jê faydê dibîne. Beriya salekî pêvajo hê destpênê kiriye. Siyasetmedaran çi gotiye, Duran Kalkan çi gotiye, Mustafa Karasu, Devlet Bahçeli çi gotine. Wana hemî mühîm in. Hê dema ku hejît hebiye, siyasetmedarê Tirkiye çi wa tevgeriyane. Ji ber vê yekê xwendina van tekstan girîng e di arşîvan de demîne hevan nan. Bila hebe yani ez pir kêfxweş im ku dixwînim ji bo hem ji bo siyaseta îro û tabii hem jî ji bo arşîvan. Salekî din em binêrin ka Duran Kalkan wê çi bibêje. Mesela tiştê Selhedîn Demirtaş gotine yek bi yek derdikevin. Eger arşîv nebiya, eger ew gotinên Selhedîn Demirtaş nehatibana qeydkirin, me çi wazanîba çi gotiye? Müneccîm Amerîkî çi gotiye derketiye. Ji xwe taybetmendiya serokan ew e tu gotinekî bibêjî û gotinekî ji bo daîmî be. Ne ku tu salê carê fikrê xwe biguherînî, îro tiştekî bibêjî, sibê tiştekî bibêjî. Ji xwe stratejî ew e ku te biryarekî stratejîk da dibe tu bikaribî ew bidomînî. Ji ber vê pêşî çünkü di wê rê da hevalno însan têne kuştin. İnsan dikevin hepsa. Armanc pir mühim e. Tu armanca xwe diyar bike, tu îdeolojiya xwe kifş bike, siyaseta xwe kifş bike û însana bide pê xwe, bide keleka xwe û dest bi meşê bike. Di wê rê de ve însanê te, hevalê te, hogrê te şehîd bûn qet nebe tu xwedî li dawa wan derdikevî. Ama merû salê carê siyasetê biguherîne, salê carê stratejiyê biguherîne veya heyf e ji bo însanê ku mirovan re dimeşin. Heyf e. û merû nagê ji hedefa xwe jî. Merû diweste. Niha Selhedîn Demirtaş yek ji wan kesan e ku di axaftina xwe de hêj li ser gotinê xwe ye. Di wê manê de dibêjim. Hevan em bidomînin bi beyanata Rêzdar Duran Kalkan yani dibêje em bawerî bi AKP MHP nayînin. Ew hazir in sibê her tiştê giran bînin serê van milletan
باوری بوان انسانا نایه به وی رنگی او در راستی ده باندورا پوزیتیف آوه پیواجوی جبو اقتدار خواه جبو دستلاتاری خواه بکارتینه دوی ام به وی رنگی به مسئله ببینن و بنرخیم ام روشه که باش ننه نها ام کی جان کریارن AKP یه لهبر کردان جوارا ببیجن چه کرنه چه نکرنه تون کی تشت آنینه سری کردان هری داوی بویرین گلستان دوکو روژین کبایش هنه لهمبر جنو کچین کردان کومن ارگانیزه کری این چتواری کو پرانیوان هزین تایبتی دولت ترکیه نه yani sivil binci elemanın daireye şerê taybetê Tirkin. Tiştên bi CHP kirine li Kurdistanê, li Derya Reş, li Tirkiye erdnîkarî nehîştin. Çiya, kevir, hemî serûbin kirin, kolan, kirin mîna zerzele, daristan nehîştin li erdê. Yani li zêr digerin, li madenên girîng ê hêja digerin. Xwezayê tune dikin, yani jiyanê ji holê radikin, zindanên Tirkiye tije însan dibêje Duran Kalkan. Yani hala hazır ji kapasiteye heyî tijî tir biye. Cenazeyê mirovan ji zindanan derdikevin. Li aliyê din tiştên bi civaka Kurd tê kirin. Li me tê kirin. Em hîn jî dibêjin pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Yani ew qazgirtiyê nexweş hene, nikarin di zindanê de bimînin, yek ji wan jî nehatiye berdan, gorên hevalên me, hevrên me, şehîdê me tune ne. Hemû goristan hatine wêran kirin. Bi her derê ve hatine belav kirin. Hestiyê wan li holê tune ne. İja ji me re dibêjin werin xwe radestî destên şefqatê ên dewletê bikin. Vira da gotina sözde bikartîne. Sözde yani xwedê giravî yani qaşo. Çi dibêje? Dibê radibin ji me re dibêjin werin nava destên bi şefqat yên dewletê bila edalet li ser we pêk were. Yani xwedê giravî ev pêwîstiya têkoşîna li dijî terorê ye. Pêwîstiya ji bo hiqûqê ye. Pêwîstiya ji bo qanûnê ye. Yani ew qas destdirêjî heye. Dagirkerî, mêtîngerî êriş heye. Xwezayê tune dikî, jina tune dikî, mirovahiyê tune dikî, ew qas zilm, zordarî, mêtîngerî heye, di asta herî bilind e, radibî ji me re dibêjî were teslîmê şewqata dewletê bibe. Yani hûn bawer dikin em vê rewşê nabînin dipirse Duran Kalkan. Yani em vê yekê fehm nakin yani. Em rastiyê nabînin yani. Yani em nabînin ku AKP, MHP her tiştî ji bo desthilatariya xwe dike. Em zanin heta ji vê yekî jî wê de tire. AKP li gorî berjewendiyên rojane ji bo desthilatariyê nêzîkê meseleyan dibe. Navê Kurd tune ye. Madem navê Kurd tune, eger navê Kurd tune be, demokrasî bi kêrî çi tê? Ev pirsgirêk wê çawa were çareserkirin? Ya. Duran Kalkan dibêje em vegerin ser gotinê Dewlet Bahçelî. Binêrin hevan. Beyanata Dewlet Bahçelî ya Hicdê Gulanê her tiştî hinekî tevlihev kir. Eger ew difikirin ku em milletê me vê beyanatê qebûl bikin, ew têgihên ku dibêjin bila Öcalan PKK ji hev belav bike, tasfiye bike û dîsa jî bila li îmiraliyê girtî bimîne, gotinekî ew qasa vekirî bû. Duran Kalkan ji Dewlet Bahçelî re dibêje wallahi aferin. Yani aferin iştira te çuwa dikarî va gotina bêjî. Yani pek ya Öcalan bila rabe PKK tasfiye bike û bila hêjî bila şqala da hepsê de bimîne. Wallahi billahi aferin iştira Dewlet Bahçelî dibe ya. Me em ehmeqin. Ma tenê hişê we heye. Ma tenê aqlê we heye. Civaka Kurd civakekî çi we ye? Ya hûn dibe hûn çi zendikin milletê Kurdî? Hûn siyaseta Kurda çi zendikin? Dipirse Duran Kalkan. Desthilatariya AKP teslîmê dewletên yekbûyî yên Amerîka û İsraîlê bûye. Hema bi du hevokan ez bahsa fikrên Duran Kalkan ê li ser dewleta Tirkiye jî bikim. Ka dewleta Tirkiye di rojhilata navîn de li pê çi ye? Dibêje desthilatariya AKP, MHP teslîmê dewletê yekbûyî yên Amerîkayê bûye, teslîmê İsraîlê bûye.
sekna dîrokî ya serwerên Tirkiye tim bi vî rengî bûye. Yani ji avabûna Tirkiye vir va her tim li cîhanê kîjan hêz xurt be, kîjan dewlet bi hêz be, dewleta Tirkiye bi wan re ketiye nava hevkariyê, bi wan re bîye heval. Yani li hember tu tiştekî ranabin, teslîm dibin. Niha jî dibînin ku aliyê êriş dike Tifaka Dewletê Yekbûyî yên Amerîkayê û İsraîlê. Hewl dide bi wê re îtîfaqê çê bike, bi wan re bibe yek. Ev li hevkirin dikare biçe heta teslîmbûnê jî. Yani xwe wekî alîgirê Îranê nîşan dide bê nerast e. Yani sibê du sibe eger İsraîl, Amerîka qebûl bikin, dewleta Tirkiye hazir e gora Îranê bikolê. Yani ew qas menfaet parêzin. Ya. Amerîkayê êrişê başûrê Îranê kir hevanno. Aha, pêşî ez nûçeyekî ji Belçîkayê ji we re pêşkeş bikim hevanno. Li herêma Flandre ya Rojhilata Belçîkayê trenekî li otobüsekî dibistanê ya zarok tê de bûn xist, 4 kes mirine. Li Ewropa bu yerên bi vî şeklî pir çê nabin. Çima çî bêye gelo? Wezîr Krûke, Jean-Luc Krûke daxuyanî daye ka çi dibêje? Dema ku trena rewiyan li xaçereyekê li otobûsê xistiye, du jî wan ajokar kesekî mezin êl gel wan mirine. Ve hasil 4 kes mirine yani. Hevanno. Niyeta me ew bû ez beyanata Rêzdar Duran Kalkan ji we re bixwînim û cih bidim hevdîtina Mazlûm Abdî û ya Nêçîrvan Barzanî. Vê ji we re bêjim detayên hevdîtina Mazlûm Abdî Nêçîrvan Barzanî nehatine eşkerekirin. Yani bahsa mijarê herêmê dikirin. Normal beyanetekî fermî ye. Lê em zanin di pişt perdeyê de bahsa pir tiştan kirine. Sibe roja Sûriyê wê çawa be. Yani ez bawer dikim û gelek kesan di demên pêşme de dibe ku di navbera Şamê û rêveberiya xweser a Rojavayê Kurdistanê de şer jî deribikeve. Yani ev jî di nava îhtîmalan de ye. Bi xatirê we silav rêz hevanno dem baş.